Dem baş xwendekarên hêja, ez mamosta Hediye Brahîm, mamosta zanyarî. Em ê wana xwe ya beşa duê de berdewam bikin, wana yekê berdewam bikin pêşwazîkerên kîmyayî. Pêşwazîkerên kîmyayî wana me ya berê tişta min birî hestekira bi hîn danîbû. Îro me berdewam bikin hestekira çiştin. Hestekira çiştinê çawa çê dibê? Ew lebata hestekirin tê de çê dibê ziman e ne? Ziman hundiroyê dev de ev ziman çi ser heye alîkariya vê hestekirê dike. Şaneyên pêhesînê yê çiştinê tê de hene. Ev şane jî li ku dê de ne? Li pêkhateyan de ne navê wa bişkok û bişkok jî li pêkhatene dîn de ne navê wa bizirûk e. Li vê dê şaneyên pêhesînên pêkhatin te de de taybet navê wa bişkok in, bişkok li hundir wê pêkhatin din de bizirûk in. Li vê dê de ê mezênin ev bizirûkê çiştinê yê ser rûyê ziman tên xuyakirin, bînin ziman gija ev gujbûna wana ke ev bizirûkên cistinê ne. Hev bizirûk cûreyê wa hene. Gorî çi? Gorî teşeya waya ji derveyî. Li vê dê bizirûkên çiştinê li gorî teşeya wa dibin çar cûre tên dabaşkirin. Her çar cûre çi ne? Yên keyarkî hene, yên çepekirî hene, yên belikdayî û yê benikî. Ev her çar cûra ser ziman hene lê her yek ji wan li cihekî de ye û teşeya we ya ji derveyî bi awayekî cuda ye. Yên keyarkî Teşeya wa weke keyarkan e. Ji ber vê yekê navê wa bijrokên keyarkî ye jî. Li ku tê de ne lûtkeya ziman de ne destpêka ziman. Destpêka ziman. Ev ziman e lûtkeya ziman li vê dê de. Yê keyarkî. Cûreya dua bijrokên çepekirî. Bijrokên çepekirî awayê wa çawa ye weke tîpa viya. Awayê xwe weke tîpa viya li ku dê de têne xuyakirin binkeya ziman de dawiya wê li vir. Temam. Ya sêya bizirokên belek day li ku dê de tên xuyakirin qeraxên ziman li va de ne. Qeraxên ziman de awayê wa çawa ye bedokên tenik in. Weke bizirokê piçûk in gelekî tenik in. Bizirokên benikî li ku dê de ye piraniya rûyê ziman tê belavbûyî. Yanî ser ziman hemûyî tê belavbûyî. Awayê wa çawa ye? Weke pûrtê. Weke pûrtê gelekî piçûk in. Ev nehkê cûreyê bizirokên çiştinê na gorî teşeya Wanaka çar in, em dikarin bêjin pirsekê ji we bikin, bêjin cudahiyê navbera bizrûkên keyarkî û yên çevbekirî gorî çi? Gorî cihên wa yê ser ziman û teşeya wa çawa ye? Yan duwê dî he cudakirin yan navê wa bêje û awayê wa çawa ye û li ser ku da ziman hene. Em ê berdewam bikin avaniya bişkoka ciştinê. Bişkoka ciştinê me got hundir wê bizirûka de ye lê ev bişkok avanîke wê heye. Çawa ye? Bi vî awayî ye. Li hundir wê wê de sê cûreyê şana hene. Sê cûreyê şana hene. Li vê dê kona wê heye weke devekî piçûk e tê de jant tên xuyakirin. Li hundir wê vê bişkokê sê cûreyê şana tên xuyakirin. Şaneyên pêhevsînê yê çiştinê em wa çawa cûda dikin em bînin kijan ku wa ve hene. Piştra şaneyên piştgiriyê û li dawiya wênekê şanena binyatî hene. Şanena binyatî hene. Şaneyên pêhesînê, yê tiştinê û yên piştgiriyê û yên binyatî dawiya wê hene. Şaneyên pêhesînê yê tiştinê ev şana ji cêdereke nesînerî ye. Va ev pêşwazîkerên çina yên doyem in. Ji ber ku cêdera wênekê ne sinerî ye. Gava sinerî bana me yê gotibana ji yên destpêkê ne, yên yekem in weke kîjan e, weke şaneyên Şoltiz. Yên bêhndanê berî niha me birin. Ew ji kîjan pêşwazîkeran e yê yekem in yan yê doyem in? Ew yê yekem in ji ber ku ji cêdereke sinerî ne. Lê li vê dê yê pêhesînê yê ciştinê cêdera wan ne sinerî ye, va em ê bêjin ew ji pêşwazîkerên doyem in. Li vê dê her şaneke pêhesînê yê ciştinê bi dawiya xwe. Çi ve tê girêdan? Bi hunerekî ne dûrpêçkirî, bi kalanê mêjî ew dawîkirina sinirî li vê dê pê ve tê girêdan, ew nakê hemû digihîne hev çi cem me çêdibê, sinerê çiştinê çêdibê gihê herê mêjî. Li vê dê gava ez bêjim a cûreyê şaneyan li bişkoka çiştinê ji min binivîsêna hûn ê bêjin ya pêhesînê ya çiştinê li baniya wê de bijanik hene û dawiya xwe de bi çi tê girêdan dawîkirina sinerî yên piştgiriyê hene û yên binyatî. Yên çiştinê ev xuya ye Çiştin pê tê biriya wê nake. Yê piştgiriyê ev yê piştgiriyê li vê dê alîkariya wê dikin û dûr de dibin şaneyên pêhesînê. Yê binyatî ew çawa na? Yê binyatî şaneyên pêhesînê yê çiştinê di temenê wa gelekî kin a. Gava em xwarineke gelekî germ bixwin, gelekî cemidî bixwin, şor gelekî bixwin, ev şane dimirin. Dimirin, tehdel wiha dibê dimirin. Vê werin tiştin werin şûndan kirin yanî tişt nedî werin cihê wa bigirin. Ew kîjan in? Yê binyatî wê biriya parvebûna mîtozî parve bê bine do yekê mênê li cihê xwe û ya dî wê bê çê ya pêhesînê ya tiştin. Vî awayî bi her sê cûreyê şana me nas kirin her yekî li kû tê de ya me got ev kona tiştinê ya bijan kin. Şaneyê pêhesînê yê tiştinê ne, şaneyên piştgiriyê ne, yên binyatî ne û ev sinerê tiştinê ne jî. Ev avaniya bişkoka tiştinê jî. Lê belê em ê bibin cêjinên ku şaneyên pêhesînê pê tên tiştikirin. Yanî tama gavaz tama dihisim. Gavaz xwarinê bixwim her yek tiştineke wê heye, tameke wê heye. Şor heye, tehil heye, şîrîn heye, tirş heye, her yek ji vana ka ez çawa pê dihisim. Tirş heye, gava ez tiştek tirş bixwim eyonên hîdrocîn tê de gelek in. Ev nakê ku ez pê dihisim ino tirş e. Yên şor weka xweya xwarinê gava em dixwin em bêjin ev ê şor. Tehil çi heyberên ku lebatî tê de hebin wek nîtrocîn û nîkotîn. Tiştina wê tehil tê. Yên şîrîn em nas dikin tiştên şîrîn em dixwin. Gelek nexweşê şekir jî hene. Ne şekirê şîrînê em pêk tênin îstimal dikin. Hinekê dî heye ji bo nexweşiya we neke lê tehma wê neke şîrîn tê. Ev her çar in. Lê tiştekî bêjim her li vê dê bişkok hene ne? Ya em ji xwe re wilo pirsekê em her bişkokek tehmekê didê yan hemû tehma didê bêjin bişkokê me ne cûrekî ne yanî ne neweyî ne. Fa tehma tirş dihişin, şor dihişin, tehil dihişin, şîrîn dihişin wek hev e. Her çara tehma dihişin ji ber ku ev bişkokên ma û bizûkên ma ne cûrî tîne. Bêjê heya ez tamê bihisim mercên wê jî hene. Vê ev tîmara ez bixwim mercên tê de hebin heta ez tiştina wê bihisim wek çê. Bê rûn bê yanî rehn bê yan devê min de bihelê. Nav lîzê de were helandin ji bo ew tamê bihisin wexta bihelihê ev bijankên li vê dê wê hişyarkirin ji war çêbê cema potansiyala zayok wê çêbê potansiyala zayok wê çi bikê wê nûkanê potansiyala çalekirinê çêkê ev potansiyala çalekirinê bi riya sinerê çiştinê çêmejî û tê xuyakirin ev çiştin çi ye. Ewayê karê şaneyê çiştinê. Li vê dê me got merc hene ya ewil vê ron bê ya dî vê tîrbûna wê guncav bê. Vê tîrbûna wê guncav bê. Gava bi her du merc hazir bin li cem me, ewayê karê şaneyê çawa çêbê me carek dî bêjin ji bijanka dibelişê Ji bijanka, bijank me nas kirin vana, li vê dê de wê hişyarî tê de çêbê bi vayberên kîmyayî yê helehan ser ziman. Piştra wê şaneya pêhesînê wê çikê wê bê gihênê siner. Li vê şaneyê de çi çêdibê? Potansiyel yan zayok ya zayok dest pê ke, dûvre ya çala kirinê. Do ne ji ber ku ewel jî destpêka mînakê ya zayok çêdibe, dû ve ya çalakkirinê çêdibe ya evnakê listener re çê çêkûdê cihên tiştinê li mêjî de navenda wê nake ji ber ku ji me re bêjî ev tama wê çawa ye tiştina wê çawa ye tirşa şora tehle gelekî tirşa gelekî kêma gorî xwesteka me û em Dina xuya kirin. Li vê dê em ê ji wer tiştekî vegerên wek pirsa çawa pirs tên. Li vê dê dikarim bêjim ew çin pêk hatin ku tê de tiştin tê de çê dibin. Em ê bêjin bijirokên ser bi wê ziman li hundirê wa de bişkok hene li hundirê bişkokê de şaneyên pêhesînê tiştinê hene. Bijirokên ciştinê gorî teşeya xwe cûreyê wa binivîsîne her çara binivîsîne. Gava ez bêjim cudahiyê navbera du wa ji wa de gorî cih û gorî teşeya wa binivîsîne tê binivîsîne. Li vê dê avaniya bişkoka çiştinê ewaneya wê ji mir binivîsîne ser bide xuyakirin kîjan şaneyên pêhesînê ne, kîjan yên piştgiriyê ne, kîjan yê binyatî, yê binyatî karê wa çi ye, çawa parve dibe, bi çi cûreyê parvebûnê, bi mayozî yan mîtozî. Û li vê dê cêjê ku şaneyên pêhesînê pê tên kêşkirin her çar cûre ne. Her yek ji wan goliya tirş iyonên hîdrojîn, biriya iyonên hîdrojîn vê dê weke xweya xwarinê ya tehel bi heyberên lebatî wek nîtrojîn û nîkotîn, cem şîrîn weke şekir. Mercên çiştinê jî me got hene, gava ez bêjim ka mercên wê çi ne, awayê karê şaneyên çiştinê jî çi ne. Li vê dê tiştek em ê ser ve zêde bikin, me got bi zirûk çar cûreyê hene, bêjin yê benkî li dê de çiştin çê nabe. Çima? Karê wê çi ye nexwe? Got çiştin li wê de çê nebe, karê wê çi ye? Karê wê nake pê hesîne, pê behsê. Min û tiştek ketiye devê min de. Weke li vê weke çend gavan pê hinahsim tiştekî destê xwe daye min, li vê dê jî ev jî bi zirûkê benkî karê wê ev tenê ye, tiştin cem çênabe. Lê belê çima tiştin tê de çênabe ji ber ku bişkokên ev bişkok tê de nîne. Ev bişkok tê de nîne. Lê her sê cûreyên dî bi zirûkên keyarkî, bi zirûkên çepekirî û yê belekdayî ev nakê tiştin wa de çêdibe. Her sê ji ber ku bişkok tê dixina û wa din xuya kirin, em gihana dawiya wana xwe û kêf û xweşî bimînin.